Ömer Dilsoz nivîsî ka şîva miriyên vê fuarê. Fuar li texma xelkê ew demin ku nivîskar tên gel xwendevanên xwe û derbarê kitêbên xwe de çend gotinan dikin. Ev ji bo wan wekî moral dikeve kîskî nivîskaran, wekî dirav dikeve kîskî xwedanên bazarê û weşanxane jî gelek caran komê xwedatînin ser xwe, qenebe ku karibin ser bi ser ji nav meseleyê bifilitin, dibêjin xweziya me. Çi li jêr çi li jor, fuar hê jî li taxa me Kurdan welê ne, ku şîva miriyan pê diçe. Tedî carinan du sê weşanxaneyan milda hev, di kozikek berteng de, nehdeh nivîskar wekî paleyên kayê anîn danê tengala hev û heke dostek û nasek di wir re derbas bibe, ji şerma dunyayê kitêbek jê distîne. Tu distêrkên çavê wan de dibînî kêfa nivîskar ne li ber rojê, lê kêfa wî dibe kelogirî û di qirikê re dimîne. Gelek caran tu gazina weşangeran dibihîzî, heke ji bo xatirê Kurdî û şerma dunyayê nebiya, min xwe nedida ber vê eziyetê, gelo rast e. Helbet çi qas rast, çi neweyî, heke ev peyv ji devê te derket, xuyayê hin tişt ne di rêya xwe de ne. Erê li Aresê bi rastî jî krîzek heye. Herçi ev krîza nêziktêdayînê be, herçi krîza berhemanînê be, herçi krîza xwe îfadekirinê be, herçi krîza proje û plandanînê be, di dawiya rojê de tenê rastiyek xwe di kortika çavê me dikute. Em li welatî Tirkî ne û tenê encax tiştek ku Tirkî be qîmeta xwe heye, wekî dî meze ye, şîva miriyan e. Helbet hingî ku ez xwe pê re bigihînim, ez ê her dîsa biçim fuarê. Lê erê heye ku kitêba min a nû jî derkeve. Heta heye ku weşanxaneyê sürprîz kiribe û ji bo min bername jî çê kiribe, kî dizane. Mesele ne ev e. Mesele ka em ê şîva miriyan bi xêra kê bidin vê carê. Deriyê xwe tiş mekin lo, vaye pêşengeha pirtûkana Amedê hat. Vê seqama serê zivistanê belkî li wir çend qisedanên bi nas û kitêbdost re piçekî newa me germ bibe. Tedî belkî li wir em rastî hev bên jî. Ku em rastî hev hatin û cihekî meyr nuştinê hebe, em ê çend gotinên xweş ji xwe re bêjin. Dunya boş e lo û li gel vê boşatiya xwe dîsa jî xweş e lo.